Sunday Joseph li paytaxta Sûdana Başûr ji bayê li malbatê xizaniya bi 12 kesan mezin bûye. Dema ew hatiye temena serê mehabûnê û malbata wê nikaribûye jê ra pedên paqijiyê bikire. Her dema ku serê mehabûna min dihat, min parçeyên kincan an jî carnan kaxezê desta wê bikar de anî. Li dibistanê hinek bi Sandeyê dahat kirin û pir şerm dikir. Wê dibistan berda, ducan ma, tu carî ve negeriya dibistan. Îro paqijiya ofîsan dike ku zaroka xwe xwedî bike. Li Başûrê Sûdanê komek aktivîst bi tevahî zilamın ya bi navê Mêrbo jinan dixwazin pêşî li ber çarenivîsa heman ya keçên din bigirin. Gur gelek henekan bi ser mehbûna kiçan dikin. Dema ewlekeyek xwênê li ser kiçan dibînin bo wan dikenin. Em jî hewl didin ku bo wan bidin fêm kirin ku ew tiştek xwezayî ye. Koma Mêrbo jinan dixwaze bi perwerdeyên serê mehabûnê û paqijiya jinanî yên di dibistanan de şerpezekirinê bi dawî bike. Pedên paqijiyê belavkirin û riyên karanînê nîşandan. Di destpêkê de ez ditirsiyam ji ber ku pirs hebûn û min nezanîbû ku çawa bersiva van pirsa bidim. Lê di dawiyê de me hez dikir ku ez başim û ez gelek spas darim. Koma Mêrbo jinan alîkariya keçên ku pedên wanê paqijiyê tuneyê dikin da ku ji cîvatê neyên îzole û qutkirin. Ez bi rastî bandor bûm. Ji ber ku ev e careyeke me li welat Zeland behsa seremehbûna jinan dikin. Her wa ew kurên Başûrê Sûdanê jî perwerde dikin. Îro ez gelek serbilindim. Ji ber ku başa mirov piraniya Kur'anê hîn bike, da ku keçan jî teşvîq bike û ez pir kêfxweşim. Akumo dibêje ev dema şikandina bêdengiya li ser serê mehabûna jinan e û Mêrbo jinan gavek baş e.